Temaşevanê Xanî TV dema we xweş bi, hêvî dikim rewşa we baş bi, rewşa gelê me li hindir û li derveyî welat li seranserê Kurdistanê baş bi. Di vê programa taybet de em ê piçekî rewşa Îranê û bi taybet rewşa Kurdistana Rojhilat binirxînin, şirove bikin, pirsên rojevê bînin meydanê, hewl bidin li bersiva van pirsan bigerin. Mêvanê min ê vê programê tekoşerê hêja, siyasetmedarê Kurd, endamê Komîteya Navendî ya PDK ya Îranê birêz Selîm Sencerî ye. Ew ê hewl bide li gorî karîna xwe rewşa Kurdistana Rojhilat, rewşa Îranê bi giştî bi were parve bike, binirxîne. Kekê Selîm tu bi xêr hatî Xanî TV. Zor spas kekê me nav xêran dabî silav li te û hemû temaşevan û herweha bîserên Xanî TV keyxweş im ku îro li xizmet we dame û spas bo wexandina we. Em jî gelekî kêfxweş in niha li van kêlîkên ku em behsa rewşa Îranê dikin, serhildana cemaweriya Îranê dikin, serhildana gelê Kurd li Kurdistana Rojhilat dikin, gelek rûdaw û pêşketinên girîng hene. Di eynî kêlîkê de, di eynî demê de êrîşên hovane ê rejîma Colanî li ser taxên Kurda li Helebê heye. Bi qasî ku em wekî karmendên Xanî TV piştgiriya serhildana Rojhilatê Kurdistanê dikin, bi qasî wê em piştgiriya gelê xwe yê Kurdistanî li Helebê dikin li hemberî van êrîşên han. Kekê Selîm niha Careke din yanî ji 2000 û em karin bêjin ji 2009 û heta roja îro pêla serhildana û xwepêşandanên cemawerî li Îranê qut nebîyê yanî lê ev xwepêşandana dawî ev xwepêşandana cemawerî ev serhildana cemawerî çi cudahiyê wê heye ji serhildanên berê? Kerem ke. Destpêkê ez dixwazim silav bişînim bo canê pake hemû şehîdên rêya rizgariya Kurd û Kurdistanê û bi taybet şehîdên serhildana nû û ku li xwenîşandanên çend rojên derbasbûyî de bi awayeke hovane ji aliyê rejîma terorîstiya Komara Îslamiya Îranê û herwiha hêzên terorîstiya Spa Pastaran hatin şehîdkirin û hêviya silametî û behîdariyê bo birîndaran dixwazim. Li rastî de ew rewşa ku îro rojê li Rojhilatê Kurdistanê û li hemû Îranê de heye berhema siyasetek qirêj û herwiha mirar ya rejîmê ku li heyamê nêzîk bi pênc dehek li desthilatdariya xwe de bi ser gelê Îran de xwe sepandiye. Rejîmek teokrat, rejîmek totalîter û dîktator ku bi çi awayekê mafên siyasî û herwiha civakî û herwiha aboriyên xelkê nade û amade ye bo parastina xwe, bo hêştina deselata xwe yan dirêjedan û domandina deselata reşa xwe hemû tiştekê bike qurbanî. Em dizanin ku gelên Îran bi am û Rojhilata Kurdistanê welateke dewlemend e li barê serçaweyên bin erd û herwiha neft û gaz û hemû ewane lê em dibînin mixabin ew rejîme gawa hatiye ser kar bo yê ku desthilata xwe berfirawantir bike li deverê de hemû sermaye û samana welat serf yan mezaxtinê wê hindê kiriye ku grûpên proksî yan niyabetiyên xwe li deverê de weke Hizbullah Lubnan, Heştiyên Heşt Şe'bî ku li Îraqê de heye parastina rejîma hewalbendê xwe li Sûriyê de rejîma Be'es û herweha grûpên dîke yên ku li Filistînê de şer jê re dikin û heta Hûsiyên Yemenê ew dahat û sermiyana ku diviya bo gelên Îranê û herweha bo xweşbijîviya wan bê terxankirin û bê mezaxtin, me didît ku hemû serfî wan grûpan û herwiha karên terorîstî û serkêşiyên leşkeriyên xwe dihatin kirin. Lewma li encama wê de em dibînin ku xelkê Îranê roj bi rojê birsî dibin û sifreyê wan wala dimînin û asta. Tewerrumê yan ewane gelek jor de çûye û her wiha biha yan nirxê pereyê Îranî jî gelek gelek daketiye. Lewma niha jiyan jiyankirin li Îranê de li bin siya wê rejîmê de gelekî zehmet bûye. Ew jî vedigere hem krîzên aborî hene hem krîzên siyasî ku her du jî bi hev re girêdayî ne û sebebkar yan amilê wê yekê jî ew deselata ku îro rojê bi ser xelkê xwe ferz kiriye û xwe sepandiye û amade nîne yan nahêle çi menfezek yan rozeneyeke biçûk webe ku xelk hewayeke yan nefeseke azad bikişîne. Lewma li encama wê yekê de em dibînin berdewam her carê midehekê ku derfet çêbe xelk derfetekên wisa ica bi hincetên aborî be, bi hincetên civakî be yan siyasî derfetê dibînin û tên ser şeqaman û renge li gawa yekim de wek derfetên bona mesailên aborî yan bijîwa jiyana xwe tiştê wisa be lê em dibînin her gawa ewa bû li dirûşmên van yan sloganên van ku tên qîrandin xwastekên siyasî tê de hene û dirûşmên li dijî wê deselatê tê de dixuyin û xelk bi giştî ez dikarim birayê xwe re bêjim ku ji wê deselata ku îro rojê li Rojhilatê Kurdistanê de û li hemû Îranê de hakim e û fermanrewayiyê dike xelk nerazî ye û wê deselatê naxwazin. Lewma jî ew serhildana ku îro rojê her çend mirov nikare carê navê serhildanê lê bîne li ji ber wê ku hêşta hemegîr nebûye yan em bêjin hemû bajarên heta Rojhilatê Kurdistanê û yê Îranê jî negirtine û xelk ewe nebûye. Ber wê hindê carê li çarçoweya narazîbûn û xwenîşandanan de heye lê dîsa jî bi awayeke girseyî em dibînin li gelek bajaran de heye û tê texmînkirin ku carê vê gavê berdewam bibe. Mebesta min ew e ku hem krîzên aborî hene hem jî krîzên siyasî ku amil û sebebkarê wê jî vedigere ser xwedê wê rejîmê ku ew rewşa ku îro rojê krîtîk mixabin bo xelkê pêk aniye. Ev dîsa vegerim pirsê ku bi şêweyekî din ez ez pirsa xwe ya yekemîn bêjim ku rewşa rejîma Îranê diyar e. Rewşa wê ya leşkerî, ekonomî, siyasî, hewldanên wê di hundirê herêma Rojhilata Navîn te bi nav kir, te ji Iraqê dest pê kir, tu çû Lubnanê, tu çû Yemenê heta li Sûriyeyê. Ev rewş diyar e lê tişta ku ez dixwazim nas bikim. Cidahiya van xwepêşandanên han ji ê berê çi ne? Yanî ew feqîrtî ew feqîrtî ye. Rejîma Îranê ew rejîma Îranê ye. Rejîma Îranê li yanî li beramberî reforma ya çareseriya vê rejîma hanê ne reform e, ancax têkbirin e. Gelo ev xwepêşandanên niha Yanî hêvî û guman hene ku bigihêje asta serhildanê wekî te behs kirî. Gelo eger gihaşt asta serhildanê, hêviya têkbirina rejîma Îranê bi rêya vê serhildana hanê heye, tune ye? Tu çi dibêje? Belê. Ez dikarim li çend waran de bêjim ku cudahiya wê serhildana vê carê ya 1404 an a rojî li gel yên berî xwe bi taybetî ya sê salan berî niha cudahiyeke eşkere heye. Ewa ku berê bû zêdetir li çarçoweya Kurdistanê li hin bajaran de berteng dima û belav nedibû bo hemû bajar û bajarokên Îranê û bi taybetî ew cihê ku pêkhateyên dike yên neteweyî dijîn û bi taybetî ya şorişa sê salan berî niha jî ku bi şorişa Jînayê tê naskirin ji ber wê ku hêwênê wê keça Kurd bû ya wê şorişê û keçeke Kurd ji aliyê deselata Komara Îslamî ve bi neheqî û li ser tiştek wê bû ku du biskên vê pora wê dixuya bi neheqî hat kuştin û me dît xelkê Rojhilatê Kurdistanê ew heqaret qebûl nekirin û bi şikandin yan bêrêziyek bi rûmeta xwe wek netewe zanîn û derketin serê wê. Lê bi awayekî berbilav nebû, zêdetir li çarçoweya Rojhilatê Kurdistanê ma. Sedemê wê jî renge zêde bin, aya tirs ji serkut û tepesarkariya ku rejîma Komara Îslamî berdewam hewl da ji rêya tirs û şikence û girtin û binçavkirin û her wiha îdam û kuştinên wiha remekî nehêla bo navçeyên din yan deverê din yên Îranê belav bibe yan nexêr xelkê dîke carê ew rwange ya mentalîteya wan bi nisbet pirsa Kurd ji ber wê ku em dizanin rewayetek ku berdewam deselatê hewl daye çêke li dijî Kurdistanê û dibêje ew ne hêzên cudaxwaz in. Ew ne girêdayî derveyê welat, girêdayî Amerîka, Îsraîl, Erebistan ewane ne û berdewam vê fikrê, vê zêhmentaletiyê bo neteweyên din çêdike ku ew ne gef in li ser çarçoweya xaka Îranê yan ewa ku Farsî jê re dibêjin temamiyeta erziya Îranê. Îca li vê çarçoweyê de be çi be, bi her hal ew şoreş nekarî berbilav be bo hemû deverên din yên Îranê û bi taybetî ew metropol yan bajarên mezin û senetî ewê ku weke Taran, weke Isfehan, weke Tewrêz ewane belav nebû. Ema vê carê cudahiya wê çi ye? Cudahiya ew e ku li Tehranê yekem car yanî starta vê xwenîşandanê em bêjin yan vê serhildanê li Tehranê we dest pê kir, li bazariyên Tehranê. Tu xwe dizanî bazarî me'mûlen texek muhafizekar in, hemîşe berjewendiyên xwe zêde yên aborî berçav digirin. Lê rewşa ku îro rojê hatiye rojevê û giranî û feqir û felaket û fesad û gendelî û hemû ew tiştên ku he ew naçar kirin ku derkevin qada û her wiha bazara xwe dabixin. Elbete beşek ji wê çun ji ber ku Tehran bi xwe tu dizanî bajarekî mezin 18 heta 20 milyon kes tê de dijîn. Piştî hingê me dît belav bû bo hindek bajarên din û dawîncar jî hat bo aliyê Îlam û Melekşahî û ewane û niha ewa ku heta îro em daxwin li 27 parêzgehên Îranê de berbelav bûye. Yanî bi awayeke pirçe pirçe de neşên bêjin li 27 parêzgehan de li teqrîben nêzîk 100 bajaran de heye û mixabin heta vê gavê ji kemtaxan nêzîk bi 35 ez bawerim şehîdê me hene. Heta îro jî hebû li Kirmanşahê de û seranserê van bajaran seranserê van bajaran zêde ew zêde li Kurdistanê de zêde li Kurdistanê ye zêde li Kurdistanê bi taybetî li Îlam û her wiha Luristan û Kirmanşanê de ez bawerim li Isfahanê jî kesek û li yek du bajarên din jî ku ne Kurd in ew ne şehîdê wan hene lê zêde ez birayê xwe re bêjim pişka şêr li hemû vê qurbanîdan û vê nirxdayîna ku heta îro rojê li hemû serhildanan de bi ya vê carê ve jî hemêşe pişka şêr ber Kurdistanê ketiye û Kurdistan bûye bi navenda qurbanîdanê û lewma jî ewa ku heta îro rojê em dibînin li Kurdistanê bi awayekî berbelav nebûye hemû bajar jî negirtine tirs heye wekî cara berê dîsa Kurdistan bi tenê bimîne û derfet bê valakirin bo yê ku dîsa qetliameke mezin ya qirkirinê bêxe û xelkê tepeser bike. Em û her wiha yek têbîniyê dike jî ez birayê xwe re bêjim li asta navdewletî de berê li xwenîşandan ya li serhildanên berê de raya giştiya dinyayê û bi taybet welatên xwedî biryar û superhêz çi cara piştewanî lê nedikirin ji ber ku piraniya wan dewran diket li Amerîkayê hingê demokrat li ser kar dibûn mixabin piştgîriya xwenîşanderan û ewane nekirin û hemêşe bi tenê diman yanî siyaseta navdewletî wisa bû lê ya vê carê ew cêwaziye heye ku her li roja dûm sêyûm de bû Trump serokkomarê Amerîkayê ragihand ku eger rejîm dest bi kuştina xelkê ya xwenîşanderan bide em ê destêwerdana leşkerî bikin. Bo cara duyem du sê roja piştî hingî dîsa heman gotin kir lê gotineke heta vê gavê bêkiryar bûye ji ber ku em dibînin lê ew heye ew zihniyet heye ku em dibînin vê carê zihniyet yan em bêjin raya giştiya dinyayê wekî berê nemaye bi nisbet rejîmê hestiyartir bûye bi nisbet ew qetliam û cinayetên ku rejîm dike hestiyartir bûye û zêdetir li ser xete û pişta xelkê Îranê û gelên Îranê digire. Ev ji cêwaziyeke din e ku heta niha yanî wek faktoreke navdewletî mixabin me nedikarî li ser piştewaniya wan hesabê bikin. Lê wê gavê ew zemîne heye. Demek ki piştgiriyekî navnetewî jî yani mere dikare bêjin ne dîrekt bi jî ji bo vê van pêla xwepêşandana heye. Dixwazim vê pirsê bikim ku berî yanî niha rewşa Îran naberê ye. Hevalbendên Îranê li Lubnanê têk çûn, li Felestînê Hemasê têk çû, êrîşên Îsraîlê li hemberî Îranê li ber çavan e. Piştî van êrîşên han hêvî hebû ku pêla serhildana yan jî reaksiyona gel. li hemberî rejîma Îranê çênebû? Çima niha? Çima ana? Yanî girîngiya vê dema hanê ku em tê de dijîn çi ye? Çi cawazî heye? Yanî ew hêvî hebû, nizanim eger pirs gihaşt yan na, ew hêvî hebû ku di dema lêdana leşkerî ji bo Îranê û ji bo hevalbend û destekên Îranê di nirê Rojhilata Navîn de, wê çaxê gel rabi ser piya û berê xwe bide rejîma Xamineyî. Çima niha? Çima berê çênebû, çima niha çêbûye? Tu dikarî piçekî zelal bike ev mesela hanê? Şert û mercên ku hingê hebûn li gel ya niha hindek cudahiyê heye ji ber ku hingê hêşta ew hevalbendên ku te basa wan kir bi vî awayî nehatibûn jinavbirin yan lawazkirin. Hingê Hizbullah Lubnan û herweha Hemas li Filistînê û herweha aliyên din ê Heşda Şe'bî û heta li navxwe de li ser pirsa nawikiya xwe û herweha bernameya mûşekiya xwe û hindekî rejîm hindekî xurttir bû. Lê me dît piştî heftê Oktobrê ya 2022 ew siyaseta Amerîka û Îsraîlê ku guhertin bi ser de hat û rejîma Îranê wek makeya teror û ajawe û fitne û dubendiyê li menteqê de dîtin û hewl dan yekimcar dest û pêwendiyên van li menteqê de kurt bikin û ew grûpên ku proksî û binyabetî ji Komara Îslamî berdewam hewla wê hin didan ku Rojhilata Navîn bi agir û asin ve bişawitînin berdewam hewl didan. Vê carê li rêya zeîfkirina wê yan lawazkirina wan grûpan ve şer birin navxwe hundirê Îranê. Ew şerê ku çend mehan berî niha jî êrişa ser Îranê kirin û her wiha rejîm hindekê zeîftir bû. Ji ber vê ku rejîmê bi xwe jî pêgehek wisa ya xelkî her her ez dikarim bêjim pêgeh çinîne. Yanî çi meşrûiyet û rewatiyek vê gavê li nav gelên Îranê de nemaye. Mêj deme hem li efkar û li zêhn û mentalîte û hem jî li dilê xelkê de ew rejîme derketiye û çi ciheke vê nîne. Giraniya ku îro rojê heyî ew daketin yan ji destdana bihayê tumen û her wiha zehmetbûna bijîwa jiyanê û jiyankirina xelkê û her wiha ew şert û mercên navdewletî ku bo Komara Îslamî li warê siyasî û her wiha leşkerî de hatine pêş, em dikarin bêjin komek ji wan faktoran Xelk hêviya wê hindê bi wan çêbibe ku dîsa rabin û serhildanê bikin û bigihîjin bi maf û azadiyên xwe yên siyasî û neteweyî. Ez dikarim bêjim rewş hindekê guhertiye lewma belê. Kekê Selîm te behsa Heşda Şe'bî kir ku ew aliyên herî nêzîk nêzîkî wê yê nêzîkî Îranê yê. Gelo metirsî hene eger kêr gihaşt hestî û rewşa rejîma Îranê wilo ber bi têkçûyînê ve biçe ji ber ku piştgirê sereke û ê stratejî ê Heşda Şe'bî û desthilatdariya Iraqê rejîma Îranê ye. Ew metirsî heye, ew guman heye ku Heşda Şe'bî jî di hawara rejîma Îranê de were û yanî komkujî dibin, tundûtijî dibe, bi hemû şêwazî piştgiriya rejîma Îranê bike. Ev guman heye. Guman tê de nîne ku îro rojê ku li saheya siyasî yan li qada siyasî ya Iraqê de ewa ku biryara yekim dide ya biryara sereke dide heta vê gavê Îran e heya qasekê jî Amerîka. Yanî her du cibhe li beramberî hev de ne heta wê gavê jî ew hevalbendiya wan li gel Şîiyan û her wiha grûpên Heşda Şe'bî de her berdewam dike lê Hûn jî dizanin û bîner jî dizanin ku vê gavê zextekî zêde ji aliyê Amerîkayê yan giwaşên zêde li ser Heşda Şe'bî û ew grûpa hene ku dibê ew jî çeka xwe danên çek tenê dibê li desta destê dewletê de be. Lê ew zanyariyên ku niha belav bûne ez nizanim çiqas rastî heye yan na her îro berî wê ku ez derbasî nav programa we de bibim behsê wê hindê dike 850 kes Heşda Şe'bî ji rêya Sinûr ve derbasî nav Rojhilatê Kurdistanê û bajarên din yên Îranê de bûne bi armanca alîkarîkirina rejîma Îranê bo tepeserkirina vê serhildanê û siruştiya carên berê jî bikar anîne û xelk çûye heta Hizbullah Lubnan jî ku niha belge jî derketine Hizbullah Lubnan jî hingê. Çekdarên xwe şandibû niha jî renge ku ez bawer jî dikim her wisa jî be û li ragihandinan de jî îro hatiye belavkirin ku Heşda Şe'bî renge we bibe. Lê hatina hêzek Amerîkayî ku ew jî çende propaganda yan li rastî we nêzîke dibêjin li wê çarçovê de ye ku pêş li Heşda Şe'bî bigire yan li sinûrê navbera Iraq û Îranê de belav bibe bo yê ku pêş li hindek senaryoyan bigire ji ber ku egera êrişê heye niha vê gavê cev yan atmosfera zal û xalib bi ser Îranê de ew ye ku behs ji êrişa leşkerî tê kirin ji aliyê Amerîka û Îsraîlê. Ew çende rast e, aya propaganda ye yan nexê şerê rewanî yan bi saykolojiya xelkê dilîzin ew ez nizanim li wê nikarim li wê derheqê de tiştekî bêjim lê hetmen yanî wek stratejiya hizrîra wan û hevkarîkirina hevdu Heşda Şe'bî eger derfet jê re çêbibe dê hewkariya wan bike û dê biçe jî. Baş e niha dema rewşên rejîmên totalîter û yanî wekî rejîmên Îranê bi sala ji sala 1979 û heta niha berdewam dike. Rejîmên wekî wê yanî Dema li Rojava tê axaftin, li Amerîka, li Ewropa tê axaftin, yanî tirsa wan ji alternatîf heye. Tirsa, tirsa ku gero ev rejîm têk çû ka kî were. Başar Esed çû Colanî hat. Opozisyona Îranê di nav de tevgera siyasiya Kurd. Gelo tiştekî wilo çêkirine wekî meclisekî, wekî sîwanekî, wekî navendekî ji bo karên hevbeş bi hev re bikin û vê xwepêşandana hanê çarenûsa wê ne bi wekî çarenûsa xwepêşandanên berê lê belê bigihêje armanca xwe. Pirsa min ew e, opozisyona Îranê bi kurdê xwe, bi ezeriyê xwe, bi farisê xwe gelo niha amade ye dewleta Îranê bi rêve bibe eger sibe rejîma Îranê têk çû? Mixabin ew yekîtî yan yek rêzî yan yek helwistiya ku hewce dike li navbera opozisyonê de ya Îranê îca çi weke Kurd yan neteweyên dike hebe heta wê gavê mixabin çênebûye û ji ber wê ku mentalîteya wan yan ew Kekê min ez barim înternet tendek ew e. Belê ez bidomînim. Xabin heta wê gavê çênebûye, heta wê gavê ew tişta ku hûn dibêjin û hemû gel jî dixwaze û xelkê Îranê dixwaze çênebûye. Ew ê ji sedemên xwe yên cor bi cor hene. Vedigere ser mentalîte û zihniyeta hin ji wan hêzên siyasî ku xwe dixwazin wek alternatîv nîşan bidin ya wek tekreviyê dikin. Bo nimûne li Kurdistanê hindekî heya qasekê ew yekdengî û yekhelwîstî heye lê li cihên din de hêzên ku sereke ne weke Saltanat Teleb ew weke paşmayiyên rejîma berê yanî berê Komara Îslamî ku bi paşatî tê naskirin ya Saltanat Teleb ew dixwazin ji wê dîktatorê rizgar bibin yanî bên li cihê wê bigirin. Dîktatorek biçe dîktatora di bên şûna wan ya dewsa wan cihê wê bigire. Mucahidînê Xelq heye ku ew jî hêzeke dike heya qasekê pêwendiyên me hene ew jî xudmuxtariya Kurdistanê her niha de ku hêşta li ser deselatê nînin qebûl dikin lê cuda ji Mucahidînê Xelq ku hindekî hêzekî hişk û ewnene hêzên dike heta a vê gavê ku em daxwin li gel vê ku tevî vê ku li derveyê welat dijîn li hêzên li dunyayeke demokrat û sekular de dijîn lê heta vê gavê mentalîteya wan li ser yek neteweyî ye, li ser înkarê ye, li ser faşîzmê ye, li ser yanî deselat deselata xwe li ser înkar û li ser jinavbirina neteweyên dîke ye. Çi cudahiyeke wan heta niha piştî derbasbûna nêzîk bi 50 salan çênebûye li fikr û mentalîteya wan de û li dîda wan yan li hizra wan de rewş her wekî xwe ye, çi guhertin çênebûye li fikra wan de. Lewma zehmet e, gelekî zehmet e niha tu bînî li gel hêzeke wisa ku bawerî bi te nake, înkara te dike, înkara mafên te dike, înkara hebûna te dike, tu bikarî hewalbendiyê pêk bînî. Kerem ke li Rojavayê Kurdistanê te bi xwe îşare pê kir. ku li 2012 hêzên Kurdî wek emri waqi kiyaneke nîmçe nîve serbixwe bi xwe re awa kirine wek dîfaktoyekê hebûne yanî berî ku Colanî bê. Lê niha ew hatiye desalateke nawendî dixwaze û dixwaze Kurd li wê çarçovê de ne mafek heta mafê here destpêkî ku mafê xwendin bi zimanê Kurdî ye ew ê jî amade nine. Yanî wek netewe hêjta hesabê bi Kurda nake. Hêzeke terorîstî ku heta duh duh bi milyonan dolar jê re terxan dikirin ku ew bê radestkirin, îro rojê bûye bi serokkomarekê û mixabin mixabin ji aliyê welatê herî mezin ê dinyayê ku serkêşiya hemû dinyayê dike jî tê pêşwazîkirin li Koşka Spî de. Yanî ew zihniyete li hemû deverê li bi taybetî li ewn welatên ku Kurd tê de dijîn, îca ew çar dagîrkerên Kurdistanê de ez bêjim, li wan her çar welatan deselatên hakim îro rojê amade nînin bi çi awayekî îtiraf bi hebûn û bi nasnameya Kurd bikin û heqekî jê re qal bin. Lewma karkirin li çarçowa hewbendiyekê yan îtilafekê li gel hizbên ku hêjta carê negihîştine deselatê ew fikir û mentalîte hebin, sibê rojê bigihîjin deselatê çi tiştekê yanî heman cinayet, qetlûam û cînosayda ku li dîrokê de heta niha derheqê Kurdan hatiye kirin dîsa dê dubare bikin. Lewma ew ye hindekê zehmet dike. Belê. Kekê Kekê Selîm niha em li dîmena opozisyonê berî derbasî rewşa Kurda bibim ez dixwazim yanî bi vê pirsa dawî dîmena opozisyona Îranê, opozisyona rejîma Xameneî, Xumeynî Xameneî piçekî hîna bêtir zelal bikim. Ereb di nav de hene, Ezerî di nav de hene, Faris di nav de hene, te behsa Mucahidînê Xelq kir, Erebê Ehwazê hene û Ezeriyên ê li Ezerbîcanê hene. Di dema ku mero tu wek çavdêrekî siyasî, wek kesayetiyekî tekoşîrekî siyasî di nava Partiya Kurdistana Demokrata Îranê dema tu li dîmen dineri, di vê dîmena hanê dineri tu tu kî nêzîkî Kurda dibîne di nava van hêzên opozisyonê ê nasnameya wan î netewî hebe, eger Ezerî bin, eger Ereb bin, eger Faris bin. Kî bêtir nêzîkî Kurda yî? Her yek li wane hem başiyên xwe hene hem jî ez dikarim bêjim xalên xwe yên lawaz jî hene. Pêwendiya me li gel hemûya de heye lê li çarçoweya alîkariyê de nebûye. Ya ku îro rojê vê gavê bêxwedî ne em dikarin bêjin li li nav deverê de Kurd in. Kurd û her wiha Belûç in zêdetir. Belûç. Lê mixabin sinûrê me hindekî dûrî hewe. Li şorişa Jînayê ji de take netewe ku rabûn û piştgîriya şorişa Jînayê kirin sê salan berî niha zêdetir Belûçistan bû û Belûç bûn. Lê sinûrê navbera me de hindekî em dûrî hevin. Ew hêla sinûriya ka me heye li hemû rojhilata Kurdistanê de em zêdetir li gel Tirkên Azerî yan yên em bêjin Azerî hevsinûr in. Û vê gavê heta îro rojê hem li şorişa berê de û ku îro rojê jî em dibînin ew serhildane çêbûye, ew derbasî xwenîşandan yan nerazîbûnan nebûne û pêwendiyê wan jî zêdetir ew beşek ji wan e, beşek ji wan e mixabin li bin bandor yan karîgerî tesîra Tirkiyê û her wiha Komara Azerbaycanê de ne. Tevî wê ku Komara Azerbaycanê Tirkiye yanî Komara Azerbaycanê û yek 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 cebhe. Baş niha niha tevî wê ku em li Urmiyê de û li hindek bajarên din de weke Xor, Maku, Selmas ewana em bi hev re dijîn xizm û xizmatiya me heye me jin û jin ew damarê netewayî û heta li nav refên li nav refên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê de Heta li nav refên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê de jî pêşmergeyên me hebûn ku Azerî bûn û xelkê Urmiyê û Nexede û ewane bû û heta nemaze ez dikarim bêjim şehîd jî bûn û li nav me de ber wê hindê welatên derdorê bi taybetî ew ê ku me îşare pê kir hewl didin hemêşe netifaqî û dubendî û bi taybetî xwedî Komara Îslamî jî li rêya çêkirina alozî û netifaqî û dubendiyan hewl dide hemêşe bi xwe li merkez yan li navendê de deselat hebe lê neteweyên din ê ew ne. Ber bine canê hewd û li şer û nealoziyan de bijîn. Tevî wê ku em bi hev re dijîn ema heta wê gavê hewbendiyeke me ya îtilafeke me wek hizb dibêjim wek hizb wek xelk ne ji ber wek wekî xelk baş e lê wekî hizb li gel hizb û part û siyasiyên wan de mixabin çi ne ji ber ku gelekî gelekî ewe difikirin. Kekê Selîm wan li derve zêde tê support kirin heta ku Kekê Selîm niha yanî ew guman heyî niha wekî sînaryoyê Sûrî colaniyekî Îranê were. Wekî kesayetiyekî yanî ji nişkave bibe serok komar û lê mentiq û zihniyeta a rejîma Xameneyî be. Yanî baş e eger tiştekî wilo hat û qewimî em werin em werin rewşa Kurda. Tevgera siyasî ya Kurd ku berî demekî nêzîk yanî di pêncê vê mehê de wekî koalîsyonekî çêbû, wekî lihevkirinekî çêbû. Eger hat û tiştekî bi vî rengî çêbû, helwesta Kurda wê çawa be? Yanî eger kesayetiyekî Xameneî rabû, Xameneî evê ku îmame li serî wî îmama re û Xameneyekî din hat wekî çawa Colanî îmama xwe ya a selefî a cîhadî rakir û cilên li xwe kir û riya xwe piçekî. Mebesta min jî ev e ku ji bo ku em rê li ber bigirin tevgera siyasî rê li ber Colaniyekî Îranê dernekeve rê li ber bigire tevgera me ya Kurd çi amadekariyê wê heyî pê ve girêdayî ev civîna pêncê mehê pêncê vê mehê piranî eger ne tevahî bi piranî hêz û tevgerên Kurdistana Rojhilat gîhaştine hevdû li ser hin xala li hev kirin. Ez dixwazim tu behsa wê jî bikî yanî tu behsa vê mesela hanê jî bike. Kerem ke. Renge niyetek wisa hebe, bi taybetî ya ku îro rojê faktora ku teyînkunende yan yek alîker e li hewkêşeyên siyasî bi taybetî li Îranê de em dizanin Îran e, Amerîka ye ku biryarê dide li wê dereqê de. Senaryoyên ku îro rojê muhtemel in, yani ez nabêjim, yani egera wê heye ku ew be yek ji wan kurê şahê berê ye, li gel wê ku hêşta çi hizbek çinîne ema niha li rêya sosyal medya û ragihandin û pereyê ku zêde serdemê xwe dizîn birin çûn li dervê welat dijîn li rêya ragihandinê we berdewam hewl dide dest bi ser destkewtên wê şorişa ku îro rojê heye dest bi ser de bigire. Çawa ku Xumênî û hêzên Îslamî hatin sala 1979 de dest bi ser şorişa gelên Îranê de girt, Ew jî bi heman awayî bi heman mentalîteyê dixwaze bê dest bi ser şorişê de bigire eger li li hezar dirûşm yan sloganên ku îro rojê li Rojhilatê û li Îranê de tên avêtin yek li wan behsê kurê şa bike ew tînin bol dikin mezin dikin li ragihandinên xwe de ewe dikin yanî eger ewe wisa be ew senaryoya bê ez bawerim dê gelek metirsîdar be li rejîma ku a niha jî heye ji ber wî ku ezmûn û tecrübeyeke wan zêdetir heye. Û her niha de ku hêjta çi nebûye, hewl didin texrîba kesatiya xelkê ya netewa û ya hizb û aliyên siyasî, bi taybetî partiyên Kurd wan bişkênin, serok û serkirdeyên wan bişkênin, li rêya gef û hereşe û wane hewl bidin xelkê bitirsînin her niha de. Eger ew senaryoya bê bêguman gelek dê metirsîdar bibe û senaryoya din jî heye ku hindek reformxwazên navxweyî ew ê ku jê re dibêjin islahteleb bi farsî û weka dinê bi reformxwaz egera wê hindê heye ku plana wan hebin kesekî wekî Xamneyî ku li kopika deselatê de bikin bi qurbanî ew deselate her bimîne ji ber ku hûn jî dizanin ku gefên li ser Xamneyî zêdetir bûne û şerê 12 rojî Îsraîl û Îranê de jî egera wê hebû yanî dikarîn lêdin lê gotin me me nexwest em lêden bikujin. Yanî bi vî awayî jî eger ew jî li nav biçe dîsa bînin senaryoyeke bi vî awayî bêjin bila her bimîne her ewa ku wekî ewa ku me li Venezuelayê de dît. Yanî ew mixabin mixabin ew faktora ku cîhanî ya navnetewî ez bêjim ku Amerîka serkêşiya wê dike eger ewe bê ewe jî gelek metirsîdar e. Lê ya herî girîng ew e ku îro rojê gelên Îranê û yek ji wan jî gelê Kurd amadeyî bi çi awayekî amade niye bi wan du senaryoyana qebûl bike. Bi taybetî ya. Paşatiyê Xazan ya Seltenet Teleban ewê ku rejîma berê bû ji ber vê ku ewane ezmûnek gelek tal û here xirabtir li rejîma Komara Îslamî hebûn bi nisbet gelên Îranê yek ji wan jî gelê Kurd heta rêber û serkirde û serokên Kurda jî bi destê wî û bavê wî hatine terorkirin û îdamkirin û kuştin belê. Em werin ser civîna em civata Pêncê vê mehê ti piçekî raya giştî ev civat, ev daxuyanî dilê gelê Kurd li seranserê Kurdistanê, ne tenê li Rojhilatê Kurdistanê, dilê wan xweş kir, li derveyî welat jî dilê gelê Kurd gelekî xweş bû. Ti behsa wê bike yanî girîngiya wê çi ye? Hinek detayên ku ku nehatine naskirin jî eger tu karibe li ji me re di rêya Xanî TV de tu bêje em gelek memnûn in. Xweş dikim. Yek ji kêmasiyên ew ku te behsa opozisyonê kir li pirsyara berê de, yek ji kêmasiyên heta îro rojê ya tevgera siyasî hem li Îranê hem li Rojhilata Kurdistanê nebûna yek hevbendiyekî bû weke yek helwîst ku weke alternatîv yan bedîl xwe nîşan bidin û cîhana derve ya yan rojava jî li ser wan hesabê bike weke bedîla yan alternatîva Komara Îslamî. Ew perşbelawiya ku hebû hem ji aliyekî xelk bê hêvî dikir hem jî nedikarîn bigihîjin bi çi encamekê. Bi xweşî ve çend rojên derbasbûyî 5 mehê heverekî te xwe kerem kir û işare pê kir ku xelkê Kurdistanê bi am behsa wê hindî dikirin ku dibî part û aliyên siyasî yekîtiya xwe biparêzin û me jî wek Hizba Demokrat berdewam hewla wê hindî da û aliyên dike yên siyasî bo hindê vexwandine ew zehmet û herweha tekoşîna hemû aliyekî û bi taybetî Hizba Demokrat gihîşt encamê û civîn çêbû li navbera her heft hizbên siyasiyên Rojhilata Kurdistanê û li daxuyaniyekê de bi hev re ragihandin ku sibeyî roja pêncşembê anku mangirtin yan grevgirtina giştî rabigihînin li hemû Rojhilatê Kurdistanê her li Makû, Puldeşt û Urmiyê bigire heta digihîje Loristanê. Ew jî helwêsteke gelekî baş bû, ew yekêtî û yekrêzî û yekdengiya Kurdan cara yekim e ku li Rojhilatê Kurdistanê de bi wî awayî ye. Ew jî dengvedaneke gelekî baş hebûye li raya giştî ya Kurd û herweha derveyî Kurdan de jî û bi tiştekî gelek erênî û herweha pozîtîv dîtine. Em hêvî dikin ku ew yekêtî yan ew sîwana ku çêbûye li çarçoweya navenda diyalogê de bo hevkariyê her wisa berdewam bike ya ku ji destê me bê wek Hizba Demokrat wê ku em vê yekêtiyê biparêzin em ê hemû hewlekê bidin ji ber vê ku îro rojê roj roja wê hindê ye xelk vê dixwaze û eger em yekgirtî û yekdeng û yek helwêst bin li wê rewşa ku îro rojê hestiyar e û gelek jî nazik e em ê bikarin bigihîjin bi maf û azadiyên xwe eger hat û rejîma Komara Îslamî bê herifandin ji ber ku hêz di yekîtî û tifaqê de ye ew ku îro rojê çêbûye bi xweşî we dengvedanekî gelekî baş hebûye em hêvî dikin ku her wisa berdewam bike û bi pêşwaziyeke germ a xelkê me li Rojhilatê jî berbirû bûye û dê encamên baş yan feedbackeke baş jî li wê tiştê em ê bibînin. Em jî di wê hêviyê de ne wekî Xanî TV ku ev rêkeftina hanê pêş de biçe, ne tenê bimîne lê hêzên siyasî ê Rojhilatê Kurdistanê wekî roniya çavê xwe vê rêkeftina hanê biparêzin. Tiştê gelekî balkêş bû û ciyê kêfxweşiyê bû ku Pejak jî vê dema hanê di nava vê civatê de bû, di nava vê rêkeftinê de bû. Ev gelekî dilê gelek aliyan xweş dike ku niha di vê qonaxa hesas de, qonaxa nazik de yekrêziyekî heye, yekêtiyekî heye, bingehekî heye. Tevlîbûna Pejakê Win çawa dinirxînin yanî divê di nava vê civata hanê de û di van qonaxên hesas de? Tevî wê ku ne tenê PJAK û ciyawaziyên siyasî me li gel renge piraniya part û aliyên dike yên siyasî jî hebe lê ewe nebû bi rêgir. Em dikarin her kesek bi tena serê xwe siyaseta xwe bimeşîne lê vê gavê li wê zirûfa ku îro rojê hey bi wê ku em destkeftiyên xwe biparêzin û maf û azadiyên. gelê Kurd û ew mafên ku bi salan e em xebat û têkoşînê jê re dikin li vê zirûfa hesas de bi dest bixin, dibe em li çarçoweya hewbendiyan îtilafekî de bi kar bikin. Ca sibê rojê eger em hat û em vegeriyan rojhilatê û her hizb û aliyek hingê dikare pêka cîge û pêgeyê xwe û li rêya sindoqên dengdanê, li rêya demokrasiya ku em hemû kes em dibêjin me bawerî pê heye, ew hingê ew dikarin her kesek cîpê wê diyar dibe. Lê ya îro rojê ku hewce ye em cîwaziyên xwe yê siyasî vê de bidin û bidin qiraxê û bi hev re li ser platformeke hewbeş bo pêşeroja gelê xwe kar bikin û bi xweşî we jî gihişt encamê û em ê wî dikin jî PJAK û pak û hemû aliyên dîke jî pabend di wê rêkewtinê bin ew ku heta îro rojê heye û sibe jî ew e. Ji ber wê ku ew e giranî û qursayiyeke zêde dide bi Kurd û bi xastek û dawekariyên Kurdan ji al ji bal neteweyên dê û herwiha ew hêz û aliyên siyasî ku dixwazin destkewtiyên vê şoreşê monopol bikin û zabt bikin bi xwe û giranî û qursayiyeke zêde dide bi Kurdan û hêza Kurdan. Ji ber ku eger em hemû bi hev re bin aliyên dike jî renge zeferê bi me nebin. Rast. Kekê Selîm ez gelekî kêfxweş im bi diyaloga bi te re bi vê hevpeyvîna hanê re û ez bawer im temaşevanê Xanî TV jî gelekî kêfxweş in. Di vîdeoyekî de min dît di xwepêşandanê Kurdistana Rojhilat gel dimeşiya Pêlên gel dimeşiya di wê xwepêşandanê de digotin Rojava desthilat e, Bakur, Başûr, Rojhilat yek welat e. Tiştekî bi vî rengî digotin. Bi rastî ew enerjiya netewayî a niştimanperwerî a kurdewarî di wan kolanên Kurdistana Rojhilat ne ji niha de ji dema Komara Kurdistan li Mehabatê yanî em ez wekî Kurdekî li Rojava û li diaspora ji Rojava li diaspora dibînim ez xwe wekî deyîndarê we dibînim yanî keda Kurdistana Rojhilat di Kurdistana Başûr jî diheye di Kurdistana Bakur jî diheye di Kurdistana Rojava jî diheye ez ancax bi van gotina dikarim dawî li vê programa taybet li vê hevpeyvîna taybet ez tînim. Ez dixwazim tu jî mesaja xwe ya dawî, gotina xwe ya dawî ji bo gelê me yê Rojhilat ê Kurdistanê ji bo seranserê Kurdistanê di rêya Xanî TV de bêje. Kerem ke. Eger dem hebe gelek spas kekê min te xalekî gelek girîng işare pê kir. Ji ber ku gelê me yê Rojhilatê li bo hemû parçeyên dîke hewla xwe daye û berdewam xebat û têkoşîna xwe kiriye û nirx û buhayeke zêde jî daye bo hemû parçeyên Kurdistanê. Ez dikarim bêjim destek daye hemû parçe hem bo Rojava hem bo Başûr hem bo Bakur û îro rojê jî ku em dibînin niha vê gavê Rojhilatê Kurdistanê li bin siyaseteke qirkirinê û her wiha cînosaydê de ye û xelk rabiye bi awayeke medenî û sivîl rabiye daxwaza maf û azadiyên xwe dike yan temsîla wê hindê dike li gel rejîmeke cinayetkar weke Komara Îslamî de berbirû ye. Hêvî heye yan çavê Rojhilatê jî renge li parçeyên din yên Kurdistanê be ku alîkariya wan bike, aliyê kêm li warê menewî be û wan han bide û her hêz û aliyeke siyasî ku girêdayî wan e yan parçeyekî din ye ew e han bidin bo yekêtiyê û yekrêziya navmala Kurd ji ber ku zirûf ka îro rojê em tê de dijîn gelek nazik e, gelek hestiyar e, guhertinên bingehîn li rê de ne. Eger em xwe amade nekin, xwe hazir nekin bi wan guhertinan bêguman em ê winda bikin. Lema bi heman awayî ew berxwedana ku îro rojê li Rojavayê Kurdistanê de heye em silav dikin û herwiha pîroz dikin û hêvî dikin hêvî dikin hemû Kurd bikare bikare bi piştewaniya hewd û em bikarin ew gef û hereşe ya metirsiyên ku îro rojê li ser pêkhateya neteweyî ya Kurd heye em ji xwe dûr bixin û em jî em jî wek hemû neteweyên dike ku gihîştine bi maf û azadiyên xwe û dewleta xwe hene li çarçoweya cografyayekê de em jî bi wê yekê rojekê şad bibin. Ew roj ne gelek dûr e, elbet bi yekîtiya xwe, eger em yekîtiya xwe biparêzin. Spas bo te kekê min, spas bo Xanî TV bo wê ku ew derfete ve da min. Ez gelek keyxweş im. Ez hêvî dikim ku serhildana îro rojê ku li Rojhilatê de heye bigihîje bi armancê xwe û em care dike li Rojhilatê em mêwanî te bin. Gelek gelek spas. Ez jî gelekî kêfxweş im. Silav ji bo giyanê şehîda li Rojhilatê Kurdistanê, silav ji bo giyanê şehîda li Helebê li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Xwîna Kurda yek e, doza Kurda yek e. Dijminên Kurda jî dibin yek li hemberî doza gelê Kurd, Kurd jî gerek bibin yek ji bo bidestxistina mafê xwe. Belê temaşevanê hêja ê Xanî TV em gelekî kêfxweş bûn di vê xelekê de me hewl da piçekî rewşa Îranê bi we ragihînin, rewşa Rojhilatê Kurdistan, Kurdistana Rojhilat bo were ragihînin ku rewşa serhildanê ye, serhildana ji bo azadiyê, ji bo aştiyê, ji bo mafê netewayî ye. Heta programekî din, heta mijarekî din di nava xêr û xweşî û aramî û aştî û azadiyê de bimînin.